Dema we xweş, temaşevanên hêja. Elo. Elo. Deng nîne. Dema we xweş, temaşevanên hêja. Ez Doktora Rûfin Temo ji bernama Tunduristî û Jiyan ji kanala Civak TV îşev em bi we re ne. Mijara me îro wê li ser endamekî gelekî giring di laşê mirova de ye, ew jî dil e. Ji bo ku bê dil bi rastî mirov nikare jiyanê bike û dil ê herî giring e di laşê mirova de. Ê herî ku tişta têşihê kêfxweş bê êş dikeviyê de û ne kêfxweş bê jî ew dil têşihê. Ji ber vê yekê em îro mijara me ser dil e çawa em vî dilî biparêzin. Çawa em guh bidine vî dilê. Em wa îşev em ê bi xêrhatinê dina Doktor Brahîm Racî li Elmanya dijî. Doktor Brahîm 2015 hatiye Elmanya û li Elmanya jî îxtîsasê dil li nexweşxanê wê çêkiriye. Em ê pevra bi xêrhatinê dine doktor. Tu bi xêr hatî doktor bernama me. Bi xêr hatine serçava silava li te û mêvana dikim û inşallah bikaribin xidmeta mîletê xwe bikin em fêdekê li wan bikin serçava. Sax bî doktor spas got îro piştdarî bernama me bûyî û em ê kêfxweş bin ku îro em bi hevdû re em arîkar bin bi miletê xwe re û em li êşê wa û derdê wana guhdar bikin ku em karibin tiştekî gelekî yanî li gor îmkaniyatê xwe em dengê xwe û arîkar bin bi wana re her gav ji vê bernama me ya tunduristî û jiyan ji kanala Civak TV em careke dî bi xêrhatinê didine te û em didine temaşevana. Sabe inşallah em karibin fêdekê bidin wan û çi pirsê wan hebe jî em wilo perzifê bidin inşallah jê fêde bikin. Çi pirsê wan hene jî karin bipirsin em hazir in em ê bicawînin. Sabe spas gelekî dektor. Dektor ji bo ku em tev de zanin laşê mirov dil Yanî dil navekî gelekî mezin e û dema ku dil tiştekî piçûçik jî êş dikeviyê de mirov gelekî pê têşihê gelek cara mêjî û hemû li bûngê hevdu dikevê gelo çi bela dilê min e. Ev dilê hana ev dilê nazik nazik e jî gelek cara dema kesekî cadê de tu dimeşê tu mirovekî feqîr dibînê zarokekê dibînê digirî tu kalekî dibînê perîşan e ew dil têşihê çima çima ev dil wilqasî nazik e çima ev dil têşihê di laşê mirova de em çawa vî dilî biparêzin û em karibê ji me re wilo kurtayî ser vî Endamê giringî ku di laşê mirova de biaxivê. Kerem ke dektor. Ji xwe ji bo te temaşevana jî şerh bikim dilê însan yanî nehew edalake û mudexake xwînê dişîne laş. Ji xwe laşê însan mere kar bêje wek gulekê wek darekê divê her tim xwîn bigê edayê laşê însan ji bona ev ev laşê hanê bi heyatê berdewam bike. Ji ber wilo dil yanî wek bêje tişkî merkezî di laşê însan de. Nexweşiya herî A însan ji ber wê dimire di dinyayê hemiyê de nexweşiyê dil in yanî ev tişkî sereke ye. Dilê însan newl û edalak tenê yê belê cihazkî esabî biçûçik tê de heye û bi bi nefsiya însan jî girêdayî ye. Em karin bêjin dîmexê însan, mejiyê însan 12 esab jê derdikevin. Esabeyê de ha ê em jê bêjin esabeyê nenaskirî dadikeve digê dil Ew jî yanî tu bike neke jî girêdayî bi nefsiya însan yanî însan wexta diwetire wexta însan aciz dibe ev dilê hanê jî tecawupê pêr dike zûtir lê dixîne xurtir lê dixîne ev gava însan jî rehet be jî ew bi xwe wilo bi dilê xwe dihise. Dil yanî wek bêjim yanî di cî de wek bêje tecawupê bi nefsiya însan re dike û bi heyata wî re dike yanî. Û dil em karin di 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 xelekê cihîna bişerhînin û dil ji çi çê dibe û me rikar fêm bikin û dil ne wilo besît e miqedtir e ji gor em nas dikin înşallah temeşan temeşanvan a bi min re fêm bikin bê ka dilê însan ji çi çê dibe û me re çi nexweşiyê wê ne û me re çilo wan dialicînin. Belê doktor em ê pirsa pêşî kurpkurpa dil. Ew kurpkurp ji ku dê tê? Çima ew dil gelekî lê didê? Di kêfê de lê didê, di bezê de lê didê, di gelek wara de ew dil kurpkurpa wêna zêde dibê. Dikaribê ji me re bi kurtayî ser wê kurpkurpê biaxivî. Belê, gelek ev pirsa hanê ji min tê kirin ji xortê gênc û însanê mezin bi umr. Divê me re nas bikin û ev wexta dil dike ku ku yanî dil bi ser re dil zû lê dixîne. Îja gelek enwaê tesruatê dil hene yanî hinek gelek ji wan ê nefsî ye. Însan wexta meselen pir aciz bibe ya pir kêf bike ya jî meselen ne mirtah be Dilî wî zû lê dixe. Em bi zimanê elmanî jê bêjin ew latînî jê bêjin sinus tachykardî. Ev tişkî tebîî ye. Zû dilê însan lê dixwe. Sêr vê nexweşiyê me xaseten ê biçûçik bi umur dilê wan zû lê dixîn. Ev tişkî ne ne nexweşî ye, tişkî tebîî ye. Hinek xort hene dexta heyatê û şixulê xaseten li Elmanya û kêmbûna rokê û vîtamînata kortîzol cem wan bilind e. Ev kortîzol jî dihêle dilê wan zûtir lê xî. Ya jî meselen Em jê bijin hesnê di hundirê xwînê de kêm in, xaseten potasyum ki potasyum kêm bi dihêle dil bisirre. Însan dihesib dilî wî dike gurp lê dixe. Lê însanê piçkî meztir bi umir meselen bi here bi umrê meselen 50 60 salî de nexweşînî dinê hene ew hane nexweşiyanê hanê ji xwe tişkî cuda ne. Em jê dibêjin bi zimanê elmanî Vorhofflimmern. Min nav lê kirin bi rastî min got dil dilerize yanî ji ma ê nas neke jî dil diricife. Yani kontrol pêş me ke suretekî ji dil dilê insan çê dibe ji mikarin bêjin me wergeran ji zimanê latînî du guh û du zik hene jê re. Yani çar ode di dilê insan de hene. Di guhê di guhê dilê insan de mumkin e bilerizin. Em ji wan bêjin Vorhofflimmern de. Yani teserûa di wan de çê dibe. Û dihêle zikê zikê dilê insan zû lê xîne. Ew guh Yanî biçûk e, dîwarê tenik e, insan bi xwe nahise lê wexta dike insan zû diserriye. Meselen serê serê deqakê divê dilê insan ji 60 carî heya 100 carî lêxîne. Yani teqrîben her saniyakê carkê kêmanî lêxîne. Lê wexta ev lerizandina dilê insan çêdibe serê deqakê 140 carî ya jî 150 carî lê dixe. Insan wilo pê dihise nûvayî dilî lê dixe dike kurp kurp. Ev taban divê ev nexweşane hanê berê xwe bidin doktor û textîta dil ji wan re çêbibe. Tenasker. Mesela ev nexweşiya Vorhofflimmern bi ev anê hanê me re dermanna diwan û divê me me re dermanna bide ê xwînê ron dikin ji ber ku mumkin celtatê dîmexê jî çêkin. Ji dermana neçûn em sedma kehrebayê li dilê wan dixin ji bona me bisekinînin. Û taban îja piştî wê jî qesera dil heyî ji bona wek bêje elemeda tewîl em wê bialicînin. Lê gelek cara însanî gênc bi umr tên yanî meselen yek ji wan birên bû hat cem me mere cem van nexweşanî hanê mere textîta dil çêdikin mere dibîn tiştek tune ye. Mere bêtir nas dikin û eva a tesrua a a tebîî ye a adî ye. Mere cîhazekî datîne li cem wan ew cîhazê textîta dil e ser 24 saeta textîta dilê wan digire. Û mere dibîne bê kanî ev di vê textîtê de Mere kar bibîne bê ka ev çi new'ê teserru'e, çima çima ev aradê hanê li cem nexweş çêdibe. Sêr bê nexweşa bi rastî ev jê bijin sinus tachykardî yanî a tebîî ye. Mualece jê re ne lazim e. Gê nexweş pir jê jê aciz be em jê bijin îlac aradî yanî symptomatîşê terapî. Yanî bi wana aradî kêm bike ne nû tesîrê ser nexweş. Ji kerema te pirsek wa li ser şaşê cem derket Semîr Kor dibêje ma eleqet teserru'el qelb bil ğuddê dereqiyê. Pirsek pir pir wellahî zekî ye. Ğudda dereqê wexta em jê bêjin Überfunktion yanî no wexta ğudda dereqî li cem geleka hormonatê dadikevin lê li cem hinka jî bilind dibe. Ğudda dereqî bi istiqlab di hundirê laşê insan de ew mesûl e li ser. Wexta bilind dibe ğudda dereqî hormonatê bilind dibin her tiştî wek bêje istiqlaban xurt dike. Fe sebebek ji esbabê inu dilê insan bilerize ev Vorhofflimmern inu ğudda dereqî întaca wê ji hormonata re zêde dibe. Ji ber wê di vê nexweşiyê de em li gelek tişta dinerin yek ji wan li ğudda dereqî. Mumkin e çêke. Gita ğudda dereqî alicand ev nexweşî jî ji dil derin. Ew jî diçe. Ji ber ku pirseke dî berî wê hebû ez bê qey li mujtema el medenî li kurdî daniye ma elaqet hel eşşexîr lehu elaqa bi emrad el qelb? Serê sedî sed. Em vê jêr bêjin Schlafapnoe Syndrom yanî mutelazime tewaquf el tenefus etna el nawm. Tamam. Însan wexta radikeve gelek heb hene ji qelewbûna yê berî her tiştî û hinek hene jî edalatê ê ê qirika wan irtîxa bi wan dibe. Hertim edalat tiştek heye jê bêjim qewî ye wek ana serê min sekinî bê sê bifikirim sekinî. Hinek edalatê ê ê ê ba jî ew jî vekirî dimîne. Lê cem hinka irtîxa bi cem wan çê dibe îca tê girtin. Ve ev oksîcîna wan kê dibe û tenefûsa wan disekine teqrîben em kar bêjin nîv deqe heya du deqa jî di di xewê de vanê hanê bêtir dexta wan bilind dibe û dilê wan hêdî dibe. Ne ne zû dibe lê bi sala gewlo ma wê tehde gelkî li dilê wan bike yanî. Te nas kir û amilek ji awamilê xitûra eno cem vanê hanê musteqbelen tesuratê dil çêbibe jî û ciltatê dil çêbibe. Doktor gelek cara em ê çawa zanibin êşê kolon, êşê me'dê, carna tavêjê dil. Em ê kengî zanibin, em ê çawa ferqiyê navbera wê nadebînin. Kengî ez ê zanibim ino dilê min têşê û li kolon e û li me'de ye. Em ê çawa ji hevdû cida kin. Pir baş. Ana heye tiştek heye min jê bêjin teşxîs tefrîqî yanî êşa sîngê heye û êşa êşa me'dê û her adwek êşa wê cudayî ji ji adwê din e. Yanî meselen êşa sîngê her tim nexweş tên cem me yanî bêtir sînga wan di vir di ortê de yê dibêjin doktor wek blokekê li ser sînga min ya jî hinek hin şewtek şewtek kwîr e di hundir de ye bêtir li aliyê çepê ye. Li cem hinka davêje fekê suflî yanî heta qirikê û hinka davêje piyê aliyê çepê ev êşa sîngê yî bêtir. Li cem nexweşê êşa me'dê yani meselen di di biniya qefes sedrî de dihisin me'da wan dikivêje yanî cihê me'dê dikivêje dêşe êşa wê cuda ye ji êşa dil. Ne şewte givaştin e ne. Ema nexweşiyê meselen kolon evanê hani bêtir zikê wan dinepixe, bêtir êş di zik de ye, di binî de ye, li jora zik de ye û wek bêjim bi şeklekî urdî di hundirê zik de ye ne. Eva hani bêtir kolon e, xweş bêtir piştî xwarinê dixwe ya jî xwe meselen xwarinê muheded hinek hene şekir nahemilînin, hinek hene nan nahemilînin, hinek hene Xudrawata wek selatata nahemilînin ê şewê bi xwarinê re ye û çûna tuwaletê meselen wan bireyîhîne bêtir yanî ve henê xuyayî ji cudayî ji hev. Belê doktor pirsek heye. Mihemed Asim Derwîş dibêje ma huwa îlac irtifa teserruع القلب المتكرر ويتم تنظيم ضربات القلب بصدمات كهربائية دون فائدة. Ev pirsek pir xweş e yani pirsê temaşevana pir xweş in kêfa min tînin. Ez dixwazim ji wir bêjim yani tesruat dil ev poro flîman yani em derecata sê derece ne. Yani çawa ye li cem nexweşna tên carna mumkin e di qena bimîne û here û bi sala venegere. Te nas kir. Û her carê ev ev hatina wê zûtir tê. Yani mesela bibêjin her du sala tê nexweş du deqa dimîne û derre. Wê bibe her çend meha were ye rojekê li cem wî bimîne wê here. Tamam? Û hêdî hêdî dikerire li cem van nexweşa, ekîd li cem van nexweşa her çend roja tu dibînî cem wan çêbû. Heya derecakê li cem nexweşna hene em jê bêjin permanent yanî her tim li wê dikî. Tu çi dermana did van nexweşa ev e henê mewcûd e û nema derre. Ji em di vê dekê de îlacat nîdinê dibin. Bes berê bigê vê merhela hanê îro ro tiştek heyî jê dibêjin pulmonal vênên îzolasyon yanî çawa ye mere derbas dibe di rehê nigê însan de di ewrîda de mere derbasî dilê aliyê rastê dibe ji wir mere derbasî aliyê çepê dibe cîk muheded heye ji di guhê dilê dilê însan de aliyê çepê de ew bi xwe re hê ê ji sîngê vedigerin guhê dil Wexta xwîn dere singê û ji singê jî divê vegere dil ne. Di wir de cîkî muheded heye. Îja zêdeyî terîqa ke heye. Hinek hene bi heraretê û hinek hene bi balonê ê ê ê cemidandinê. Yanî meselekî gelkî cemidî derece herareta wî naqis 170 ye. Em kewî dikin. Tamam? Em kewî dikin ji wana wek bêjim ezil ezil kehrubayî çêkin ji wê mentiqa hanê re. Ev teqeniya hanê nehe teqrîben yanî û li Elmanya gelkî pêk tînin û gelkî necaha wê heye. Lê serê sedî necaha wê tune ye bes me rikar bêje serê sedî 80 not necaha wê heye. Û xeta di dua di îlacê de derman nehene. Mesela em jê bêjin amiodaron ev nexweşanê hanê ev îlac fêde li wan re nekir em rikar vî dermanê hanê jî bidê wan. Ev derman îxtîlatatî wî hene û giran e jî bes gelkî fêda wî heye. Belê pirseke dî Mistefa Eljîn bi xêr hatin ma huwa sebeb recefan el-qelb? Ana me got yani gelek enwaê recefan el-qelb hene yani mesela her du guhê insan her kê recefana wê şiklek e bes em dikarin bêjin ji temaşevana re ev yek e û zikê dilê insan ew recefana yê gelkî xetîr e esasen insan yani. Yani teqrîben dimire divê di naaşê çekin. Ez nas kim temaşevan pirsa recifana guhê dilê insan dikin. Li bi hanê recifan çê dibe ne xetar ser heyata insan. Pirs dibêjî sebeba wê. Sebeba wê esasî yanî teqedum bil umur mezin insan mezin bû bi umur celtak xwînê celtak dil berê pêr çêbû bi meselen em hesnê dilê insan xaseten potasyum ge kêm bû bi Guda direqê wekana temaşevanek yek ji temaşevana got guda direqê ge întaca wê ji hormonata zêde bû bi mumkin e çê bibe. Hinek hene jî em ji wan bêjin îdyopatî yanî sebebek wadih tune yî wîrathî ye kamin e xelayê dilê insan dihefizin zûtir ji insanî dinê dihêle ev recefana hanê di dilê wan çê bibin. Belê dibê hişyar emerê lalê dibê hel hunake şifa min el-ğudde dereqiye? طبعا انا حسبي نخشيا غده درقيه يعني بيتري وان يعني جوان بيجن هاشيموتو يجي التهاب غده درقيه مناعي ذاتيه تمام اجا التهابات غده درقي كذب هنا كان وەک بێژێ هرمۆناتەی زێدە بن و هەنە کەنە بێتری وان jî هرمۆناتەی دادکەون. Di vir de tê binere bêkanî hormonat zêde bûn ya dadikevin. Ge hormonat zêde bûn dermanê wê heye û hormonat daket jî hormonê xuda direqî tê bide ye ev îlaca wê ye. Lê li cem nexweşna hene mesela uqde li cem wan hene nexweşanê hanê divê îlaca wan bibe. Di vir de istisal wede direqî ye jê dibêjin yanî di vir de ya istisal şuaî ye mesela hebekê dixwin ev şua yûd muşe tê de ye û xuda direqî dikuje. Rokê di roja nexweş divê di mistişfê bimîne û derkeve. Hinek hene na uqde hene û ev uqdanê hene mumkin e taban doktorê ixtîsas vî tişî zane mumkin e bibe bitewire û bibe seretanat te nas kir çawa ya jî hinek hene û gelkî mezin e. Ve em jê bijin stroma. Ev divê emelî bibe bê raştin. Ja ew jî gorî wê yanî ya cizekî jê racihêne ya gişî racihêne ve doktorê ixtîsas ciraha emê diqerirîne. Û talîya talî îlac dibi yanî. Belê. Doktor pirsa me em çawa karin cidabûn navbera zebha sidriyê û celta qelbiyê? Belê. Ana dil sêre hêwê hene bi şeklekî sereke. Hêdî hêdî wexta insan mezin be ev rehanî hanê eşk dibin û hêdî hêdî teng dibin. Wexta ev rehanî hanê teng dibin xwîn kêmtir digê dil. Di vir de dil çilo mere pê dihise em insan. Em dihisin bi êşa dil. Ev zebha sadriye ev êşa dil e. Ino ino nuqs terwiye ji dil re ye. Tamam? Yani xwîn kêm dige dil. Yani reh mesela me bêjin wilo serê 70% tê teng dibe. Hîna nebûyî celta lê xwîn kêm dige dil insan pê dihise ino dêşe. Lê ev rahanê giya merhelakê gihat xetmandin di vir de dibi celta. Çima gihat xetmandin xelaya ê dilê insan dimirin. Di vir de bû celta. Celta hertim êşa sîngê heyî bes ne her êşa sîngê manayê celta ye manayê zibha sadriyê ye. Yani nuqs terwiyê. Belê. Pirsek serşaşî hebû ji kerema we ez biqî Elmas Elmas Xelîl xêr hatin hel tewerrim saqên lehu alaqa bi merad el-qelb? Ev jî pirsek gelkî giring e. Ev hem jê bêjin zîbûna dil yanî bi erebî jî qusûr el qelb. Ev mixabin el welat bo min nedît ji rokê yekî ji nexweşê me gotî zîbûna dil heye. Ez dixwazim ji doktorê dila jî ji nexweşa re bêjin ino zîbûna dil heye. Yanî gelek nexweş hene gi celtak xwînê bi wan çêbû ya jî nexweşiya recefana dil bi wan çêbû ya jî nexweşê perdê dil bi wan çêbû. Dilê wan zîf dibin nema xweşik xwînê dixîne. Di vir de çawa çêdibe av dikeve ensîceyê laşê însan de û berî her tiştî dikeve pişikê de yanî sîngê û nigê însan. Yanî dibêjin nig guwerimîn elaqetayê dil heyî serê 100% ne her tim mana wê dil e lê ev mana wê zîbûna dil e û tê çilo nas bikî ji dil e tê tilîka xwe deyne ser ser ciyê avê û tê tê bieciqîne. Şûna tilîka tema mana xwe ev e henê av e û mana xwe ji dil e. Belê. Doktor meselê wîrasê di aîlata de normal meselen penceşêr gelek dibe sebebê wîrasê gelo dil jî sebebê wîrasê weke şumata weke kolesterol weke nexweşiya dixtê gelo ew jî wîrasê wila cida ye ji hev? Belê. أقوى عامل خطورة ji qelb re yani ji dil re amilê wîrasî ye. Yani mesela em dikarin bêjin pênc şeş awamilê xetura ji dil re hene. Yani awamilê xetura ê nas neke yani ev awamil hene ê dihêlin musteqbelen celta dil cem insana çêbime. Qala wan gişa bikin. A yekemîn amilê wîratî. Yanî însan hene ez nas dikim yek heyî cem me hat cem me maraton direviya. Maraton umreyê 45 sal hat bi celta dil. Yanî însanek riyadî gelekî û hat bi celta dil. Mana xwe û ne cixara vedixwe û sihî û ne qelewçikî. Amilê wîratî heta însan her çî bike jî û cixara jî ve nexwe. Ê didwa vexwarina cixara. A dinê bilimbûna rûnê dil wek kolesterol ana got. A çaran karibin şekerê nexweşiya şeker. A pênca dext nexweşiya dextê. Ev awamlanê henê her zêde bûn li cem nexweş îhtîmalan û celta îhtîmalan û celta dil cem vî nexweşî çevi bilinde. Ne bi dirûra li cemî çevi yanî nexweş ne dibê va ez 40 salên cixara ve dixwim çil nexweşî te baş û morîtatê te baş in bes ne mana wê ye leno dîrasata îthbat kir vexwarina cixara jî û nexweşiyê dinê jî bi hev re bi re mecbîr kir qelewbûn ji xwe qelewbûn ca nexweşiya qelewbûn ew ya herî ji hemû nexweşiya re ew ya herî pîs e belê. Bi rastî nexweşbûn cem milet giş heye û nizanim çima dermana nadin milet ku xwe bielcîn ji qelewbûnê lan qelewbûn dext çêdike şût sukerî çêdike rûn bilind dike te nas kir çawa ku emlê wî ratî hat ji xwe îja dikemilîn ser. Te bûn şeş amil evanê hanê çiqasî zêde bûn çî bûn. Ji ber wilo insan çi xwe biparêze divê van her şeş amila nas bike ku wan nas kir yek bi yek wan kêm bike wê wilo wê xwe biparêze musteqbelen ji celta dil. Mustafa Erjîn dibêje ma tesîr irtîfa û înxifad kolesterol ala lqelb. Yanî ana kolesterol gelkî giring e. Dixwazim ji birayê Mustafa re bêjim yanî kolesterol enwa in. Kolesterol bi xwe ji laşê insan re gelkî giring e. Yanî kolesterol hormonatê testosteron, estrojîn ê zilama û ê pîreka jê çêdibe. Vîtamîn D ji kolesterol çêdibe. Xeliya laşê me giş xelayan e. Dîwarê xeliyê giş kolesterol tê de ye. Kolesterol bi xwe ne mudir e. Divê insan kolesterol di xwarina xwe bibe. Lê zêde bibe pîs e. Ji ber ku kolesterol di kezebê de dibin di new'ê din ê. Em jê bêjin LDL û HDL. Ev L temam. HDL a baş e bes LDL a pîs e. Yani new'ek ji enwa'ê kolesterol Gi bilind bû. Ev min careke ji heleqakê xwe di ser qenata xwe gotiye. Esasen ji birayê Mistefa re bêjim rehê insan eşk dibe. Çilo rehê insan eşk dibe? Rehê insan sê tebeqe ne li ser hev. Tebeqa herî binî gelkî gelkî tenik e. Wexta dexta insan bilind bibe, wexta insan cixara vedixwe di vir de dextayî zû bilind bû dadikeve ya jî dextayî bi sala bilind bibe mimkin biqete. Fe xelayê laşê insan xelayê kurayetê ê ê spî ê xwînê de derin wê dekê ji bona vê dekê vê qetandina hanê rehet bikin. Dikevin tebeqa hundir di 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 dîwarê rehê de. Di vir de ev xelayanê hanê em ji bo xelaya balîa tên diselihînin bes tişkî din e jî xerab dikin. Ev kolesterol dixin hundirê xwe de, imtîsas dikin û mezin dibe hecmê wan. Fe di dîwarê rehê de tecemûek ji kolesterol çêdibe. Te nas kir hêdî hêdî ev em jê re bijin plak hêdî hêdî ev mezin dibe û û bi ser sala mesela bê 10 sala 20 sala hêdî hêdî rehê teng dike. Û wilo çê dibe. Kolesterol gelkî giring e. Esasen yanî cisekî cizê esasî ji ev tengbûna dîwar dikeve dîwarê rehê de. Û musteqbelen taban ji bona min bêjin jî musteqbelen ser wexta dirêj Kils jî dikeve yan di tekellus de dijî diyar çêdibe. Xweşî bê doktor pirseke xedra dibêje doktor lêş القهوة السريعة تسبب تسرع في القلب نسكافيه سر كسكيت صعبة ئەو قهوە مەرە یعنی حیات قەد حاسێت قەد حادرۆژێ دبخوێ ئەv ne ne pîs e bes mere zêde kir yanî ew tewetturê li cem insan bêtir dikin. Yani di laşê insan de hormoneke em jê jê bêjin adrenalîn û yeka din hê jî jê bêjin kortîzol. Vanê hanê hormonatê tewettur in. Wexta insan bêtir qehwê vexwe zêdeyî du qedeha meselen û hinek hene her insanek şiklek yani hinek hene pênc qedeh jî wan ferq nake. Lê ev hormonatê hanê zêde dikin tewettura insan zêde dikin. Ji ber wilo tesirra di dilê insan diçe dikin mimkin dexta wî jî bilind kin. Pirsek Muhammed dibêje ما هو أضرار إليكوس 5 ملغ عند التهاب وريدي خثاري للساق الأيمن وأتناول حبوب مميعة هذه الحبوب على المدى الطويل. Elikvîs ev elikvîs pir dermankî baş. Yani em didin ser vê nexweşiyê xwe ji ber ku bi tecrübê me dît û dîrasat jî dibêjin ev ekter yek dererayê kêm e û hîmayetayê bêtir e. Nas kir. Derman hene direrayê kêmtir in yanî wek bêjin bêjin komplîkasyonên yanî îxtîlatatê kêmtir in lê hîmayeta wê jî pêşiya xeterata û ciltatê dîmaxê kêmtir in. Likvîs goxta cilta rehê nigê insan çêbive divê me re sê meha heya şeş meha bide. Lê hat û kerirî xîlalê 17 sala çêbû divê îcar nexweş طول العمر bibe. Edrarê edrarê bi şekil am tune ne. Edrarê li gurçikan e. Te nas kir çawa? Gurçikê insan zeîf be divê ji dêvla 5 mîlîgram bibe 2.5 mîlîgram. Te nas kir ya jî bibe newekî dinê. Ev yeke û a a herî a herî giring mumkin e nezîfa çêkin. Yanî bêtir ev nexwe derma dermanê hanê nexweş nezîfê me'dê çêdikin ya ya mea a çêdikin. Gelkî nexweş tên cem me û ne ne nadirî yanî gelkî tên cem me lê mixabin mere hertim mere mere derman da nexweşa mere nere çi fêda wê ji nexweş re û çi mezereta wê heye û çi îhtîmala fêda wê heye û çi îhtîmala mezereta wê heye. Te fêm kir. Xêrî wê jî cem lêkvîz bi û cem dermanê ê xwînê ran dikin bi şekil am eye meselen me bêjin derbak li ser serê insan nexweş hadisek pêr çêbû mumkin nezîfekî dîmaxî çêk û ev nezîfê dîmaxî zû bitewire û insan pê dihere yani ev selbiyatê wan in bes kêm çêdibin gorî fêda wan ji ji insan re. بله محمود جميل بخير هاتي ببرسا سؤال من صديقي بعد تغيير صمام القلب والشرايين أثناء العملية صار معي نوع من الشلل وصعوبة في حركة أصابع اليد اليمنى ما هو السبب وكيفية المعالجة؟ Birayê Mehmûd Cemîl, selameta te înşallah tu hîna gênc î. Bi Xwedê venê dimîne ser kîja semam e, te nas kir çawa? Û semam em jê bêjin biyo wala künstlich yanî çawa yanî semamekî tebîî nesîcê tebîî wala wala semam ê ê mewadê sînaî ne. Hemû umrî biçûk e elegleb ê sînaî ne. Te nas kir çawa be ve elegleb celta dîmaxî pêr çêbûyî. Ez nikarim ji te re bêjim serê 100% ji ber ku ez nizanim çi çi li cem te heye û çi cem te çêbûyî. Bes ez wilo karim bixeminînim ez bêjim semamê ê bi gorî umrê tenê biçûçik ji bo nav berdewam bibe 30 40 salî gorî di umrê te de hebe em semamê ê ê mewadê sînaî çêdikin. Ev semamatanê hanê lazim em dermanê ê mumeyatê xwînê yanî ê xwînê rohn dikin em bi eyarek xurt bidin wan. Te nas kir çawa? Ji ber ku zû xwîn li ser wan eşk dibe xeterata çêdike. Ez bawer im bawer im celta dîmaxî li cem te çêbûye. Te nas kir celta dîmaxî li cem te çêbûbe di vir de îlaca wê tune ye. Bi rast ji te re bêjim yanî gorî ji kengî de ye gi xîlalê sê meha de mumkin e cidden ino vegere û dîsa jî wek bêje ev şelel here. Lê bêtirî sê meha zehmet e here. Doktor mesela guhertina sema istînaî heye û normal ê berêz niha deynin. Heta çiqa derecê serkeftî ye ya berêz wextê wî semamî biguherin ê berêz deynin. Heta çiqa sal ev nexweş dikarê pê re jiyan bike. Xwedê me ji tecrûba min gelek nexweşa dît jî heya 20 sala karin bê meşakil bimînin û belkî bêtir jî yanî te nas kir ca me cem van nexweşa û ev hertim wek vê mişkila birayê min Mehmûd re çêbû jî ew tiştek heye jê bijin layklînin tibdî yanî qewaid hene gorî emrê nexweş û gorî teşrîha dilê wî divê tu tisemam yanî ne ne doktor nerin tecarub Kîjanê baş e ji nexweşa re. Yani ê berêz berdewam nake bêtir ji ê ji ê ê sînaî. Ê berêz mesela te danî mumkin e iltîhab bikir û gelek cara cem nexweşa çêbûye. İltîhabat li ser min dibêt emeliyê li ser emeliyê jî çêkir. Te nas kir çawa. Lê hat û emelî baş çêbû gelek nexweş bêtir em çêdikin nexweşiya umrê wan ser heftê re ye. Em dibêjin yanî wê 80 salî bikin 90 salî bikin yanî 10 sal 20 sal baş bi wan heye kafî. Lê nexweşê wek Birayê Mehmûd mesela umrî di çelî de yê mesela pêşiya 50 de yê vana em dibêjin 40 salî û belkî 50 salî divê bi wan hebe ji ber wilo mere ê sînaê îstîmal dike. Lê pir serkeftî ne. Ez dixwazim her tim nexweşê min ê ê berêz bibin yanî ê ê ê ê tebîî bibin bêtir ji ê sînaê. Belê. Pirs محمود بيجي محمد بيجي ما هو تأثير تناول السكريات والكربوهيدرات على أمراض القلب؟ خدي يعني pirsek بشكل عام يعني يعني نمطية تغذية جدلية إنسان يعني تناس كر شوا براي محمد يعني تشكر پر خوار يعني نخوشيا شكر جمتها بشكريتا بلنده ويقولوا هدي هدي نخوشيا شكر جمتها جبيز به. Wekî dikarin bêjin telef el ensîcê cem însan çêdibe hêdî hêdî bi nexweşiya şekir de. Yanî ana me got reh hişk dibin leno tebeqa hundir ji reha diqete. Nexweşiyê şekir de çima esasen nexweşiyê şekir amilê xitûra yê? Leno ensîcê wan zeîf in. Ev qetandina ev tebeqa hundir ji rehê zûtir çêdibe ji nexweşiyê dinê. Ev yek jî. Gê umrê te genc be û tu şekira pir bixwe, ev şekerê hanê di laşê insan de kifayeta xwe di hundirê edalata de bi êmayî dike dike rûn, dike kolesterol û dike dihûna di laşê insan de û dike qelewbûn. Fe dike fe şekir yanî ez dikarim bêjim xwarina herî pîs ji lasê ji laşê insan re. Îltîhabata bilind dike, kolesterol bilind dike, şekir bilind dike, îhtîmala şekir bi te re çêbibe musteqbelen bilind dike. Ji xwe şekir mezacê te aciz dike, te teban dike. Ji ber wilo çiqasî me re şekir dixwin ji xwarina xwe dikên kir wilo çêtir e. Doktor kengî nexweşê me bi hacetî qestera ye? Kengî hûn berî didine qestera? Pirsek xweş e. Lew xwe me qala debha sedriye û celta qelbiye kir. Yani xweş wexta tê cem misteşfê û dilî wî diêşe. Em berî her şê textîta dil çê dikin û em laborî yanî xwînê jê dikişînin. Di textîta dil û di xwînê de em karin binarin ev nexweşî hanê celta dil pêr çêbû ya na. Celta dil bi vî nexweşî çêbû di cî de divê derbasî qestera dil bibe û em jêr qestera dil çêkin. Lê me dît ev nexweşî hanê na Li cem wî celta dil tune. Em dinerin îja. Nexweşiyê me hîna dilî dêşe ez derman na dêmê muwesse'e meselen dermanê ê xwînê ron dikin yanî muyatê xwînê hene û muwesseatê ê ê şerayîna hene em didin. Êş çû pir baş em wî çînin qisim Di di rojê pişwê de em dibelişin qesera dil çê dikin. Lê me dît çê nebû dîsa jî ev nexweşiya hanê divê madam rehet nebû mana xwe çiriyan teng bûye û tu bi hişt wê bigê bitewir biv celta dil divê tu qesera dil çê kin. Lê gelek nexweş hene cem me tên divê dilê min dêşê bes êşa wan ne a dil serê 100%. Lê hertim em ti carî êşa dil em îhmal nakin êşa singê min bêjin şekil em îhmal nakin. Me dît ne celta ne êşa dil bête em me dît celta dil pêrtin neyî û ev êşa hanê çû dibêje îşev hat me û çû. Em wî çînin qisim roja dî em meselen em îko a dilî jê çê dikin. Me dît îko tebîî em jê em fehsa cuhd jî jê nexweşiya hanê çê dikin. Yanî derkev ser piskelêt û em îko ji dilî çê dikin û di bin cuhd de û em textîta dilî çê dikin. Me dît di bin cuhd de dîsa ê jê vegeriya ya jî me dît Texyîrat di hereka dîwarê dil de çêbû ya jî textîta dil de di vir de serê sedî divê em cem vî nexweşî em qestera dil çêkin. Lê em diktor in di xibra me de gelek nexweşî hene gelek xaseten însanî gênc dibe sîngan dêşe em nas kin îşa edalata yê ji piştê davê wir a dîsk di vir de piştî me fehsê xwe çêkir me giş tebîî ne em karin jê bêjin serê sedî 98 karin bêjin na ne îşa dil e ne hewcê qestera qelb. Doktor vê dema dawî li welat jî û li Ewropa jî gelek xort in emrê wa sih salî ne kêm zêdetir dibê wela celta li dilê wî da û dêrekt mir yanî. Gelo sebebê rast celta li dil de ye wila sebebê nexweşî ne dî di laşê wî mirovî de ne heta ku yanî dêrekt çû rehmetê. Ev ev pirs ew jî gelek giring e û ew mixabin wexta ez li welat bûm hertim nexweşê me dimirin digotin min celta dil mirî yanî miletê me carna tu jêr bêjî nexweşî nê jî bi nana celta dil bû yanî nas kir çawa gelek nexweşiyê dil hene gorî umrê însan jî me re kar wan bisenifîn yanî însan kêm umrê sihî bi Zehmet e gi em bêjin rehî teng bûn û û celta mir. Mumkin e ew mumkin e jî te nas kir şawa bes yanî nexweşînî dinê hene yanî mesela em bêjin nexweşîk heye em jê bêjin tedexum el edel el qelbî ye. Te nas kir ev wîratî ye cem însanê gênc çêdibî ya jî cem însanî çûçik bi umr û bêtir riyada jî dikin tu bîn hinek riyadî hene xasa nê kemal esam ji nifkê dimirin edela dilê wan stûr dibe. Ew dilê wan xurt dibe Bes lê hundirê hundirê dilê wan teng dibe, dilê wan qisûr qisûr qelb wan çêdibe yan dilê wan zeîf dibe û ev dilê wan mumkin e ev recefana dil a min dibêjim min got zikê dilê însan biricife ji nivkê di bê biricife û ev însanê hanê wek bêje bimire leno zik gelkî muhim ew a xwînê dixîne laşê însan giş hat û recifî wê însan yanî bimire divê merewî bilheqîn û în'aş bike. Ev sebebekê ye. A di dua. Sebebek eksî wê ew jî weratî tewessu'ul adal qalbiyê ew em jê bin DCM yanî dilê insan mezin dibe di îko datîn ser îko dilekî mezin e lê dîwarê wê gilkî tenik in û dil bilade yanî cem nexweşa lazim serê 60% xwîna derbas bê bidixîne laşê insan. Cem van nexweşa dadikeve kêmî serê 35%. Bes giya kêmî 35 ev jî ji wan bêjin dil dilerizî yan dil diricife zikê dilê insan mumkin e biricife ji temaşevanan re jî bêjin yanî zikê dilê insan gelkî giring e hat ricifî yanî dilê insan sekinî û ev insanê hanê ne bi xefeqana dihişt û ne bi tiştekî ji nivkê de we'ya xwe dikeve û dext cemî tune divê tu în'aş bike tu bigihî misteşfê ji bona mere wî karibê miqaz bike. Ev di nexweşî ne. Nexweşînî dinê jî hene. Mesela celta sîngê gelek nexweşê me gelek miletê me hertim dibêjin celta dilê lê ew celta sîngê yî xaseten li cem pîreka meselen cem insanî hebin jî xwe emelî kiribin xaseten nigê xwe emelî kiribin pir rûniştî bin evanê hanê xwîn eşk dibe di rehê nigê wan de celta çêdibe û bi xwînê re vedigere sîngê. Di vir de sîng bi xwe tebîî insan dinefise lê xwîn nagê sîngê ji bona oksîcîn têkeve nav xwînê de. Di vir de oksîcîna wan kêm dibe û xwîn jî di hundirê dil de dikeve ser hev de dil wek nepixe aliyê rastê aliyê çepê ew ê giring e dieciqe ser hev û li dexta insan dadikeve. Dexta wî dadikeve, oksîcîna wî dadikeve ev nexweşiya hinê ji nifkê de Te nas kir çawa mumkin e bimire. Eva bûa ev sebebekî din ê jî. Gelek esbabinî din ê jî hene. Meselen însan hene xaseten gênc meselen carkê bi zekemekê ketin, nexweşîk veyruusî ketin, xaseten neyamê korona cî çêbûn û xwe gelek xorta jî riyada dikirin. Di vir de iltîhaba edela dil ji wan çêdibe. Iltîhaba edela dil çêdibe ev dil zeîf dibe. Ew bi xwe nahise, di tebê dihise, piçkî sîngayî dê şi bes dibêje ez xort im, tiştek mif tune ye. Te nas kir çawa. Lê ev jî Iltihaba hanê mumkin e recefana a zikê dilê insan çêke û insan pê here. Jê pê ve jî em jê bêjin aortendiseksiyon. Yanî insan kontrol ki suretek heba suretek ji sureteka sureta hebû gel bi şerhan de ser rehek a a sereke a ji dilê insan derdikeve em jê bêjin aorta û di riya wê re xwîn digê laşê insan. Suretek nê bi xêra xwe Yek din ev. Ev reha hanê a herî mezin e. Ji dilê aliyê çepê derdikeve û di vê reha ji vê rehê xwîn dere laşê însan gişî digê ada a gişî. Lê carna hinek nexweş hene xaseten ê dexta wan bilind bibe wek me got dîwarê rehê sê tebeqe tê de hene. Mumkin e dîwarê vê rehê biqete yanî ne biqete ne nû here derkeve ji derve lê biqete û xwîn derbasî van tebeqata bibe. Te çawa çim cem te çêdibe? Diwarê vê rehê xwîn dikeve dikeve hundirê tebeqatê wan de. Fe tebeqak tenê dimîne ser vê xwîna henê bi dext gelkî bilind ye. Mesela me bêjin 120 180 ye. Dibe wek kîsekî û mumkin e di eya lehza de bifecire bipeqe di hundirê laşê insan de û nezîfekê çêke yanî tu çi bike ji nexweş re Tu çiqasî xwînê bidê yê tu nikarî wî bileheqînî. Ji ber wilo bes hat ev nexweş êşa sîngê li cem wî çêbû. Vanê hanê ji nifkê de êş dikeve sînga wan êşek pir xurt e. Te nas kir çawa û xaseten di ortê de yê carna davê ji piyê wan davê ji serê wan. Ev vanê hanê dibê tebeqê mihwerê cem wan çêkin. Ki me wan dît carna van nexweşa gi teyare hebe min teyarê wan çînin ciyê meselem cîrahet qelb û sedr gotin ne bijî bi seyara saetê bi esra wext divê herin wan bileheqînin. Ev yanî Em karin bêjin ev çend nexweşî hene ê mumkin însan ji wan bimire xêrî cilta dil. Belê pirs hene doktor. مصطفى الجندبي هل يجب تناول مميع دم بعد السن الخمسين مع أن القلب سليم وعمله طبيعي؟ Na, çêna. Bes celta dil bi insan çêbû ya celta sîngê ya jî dirêjefana dil ew jî enwa in gorî doktor çi nesihîn bêtin bibin. Belê Elmas Xelîl bê men hum el-ekser îsabeten bi emrad el-qelb? Me me got yanî me bi şekil am zilam bêtir ji pîrek e. Ji ber ku pîrek heya umrê 50 jî hormonê estrojîn li cem wan heye hîmayeta wan dike. Bes piştî umrê 50 ew jî li cem wan bilindtir dibe. Ev yek jî. A di dua me got ewamilê xitûra li cem nexweş e yanî. Heme şiya me me got şeş in. Wîraseta nexweş yanî te dît Bav û dê berî umrê 50 celta dil bi wan re çêbû, divê tu nas bike amilê wîratî li cem te heye. Nas kir çawa? Ê daxt bi wan re yê, ê qelewbûn heye, ê sukerî heye li cem wan, ê kolesterolê wan bilind e û ê cixara jî vedixwin. Ev anê hanê ev fîa hanê bêtir. nexweşiyê dil ciwan çêdibe. Mihemed dibêje keyfiyet teqlîl min tekellus ew'iyet we şerayîn el qelb. Birayê Mihemed cem nexweş hat û çêbû tu nema kar vegerîne. Lê dikare xwe biparêze û hat û çêbû jî dikare bihêle bes bitewir ya jî tetewira wê hêdî bike ev ev eşqbûna reha. Çilo yanî? Yanî te awamilê xitûra te şeş heb nas kirin divê tu hêdî hêdî ji wan kêm bikî. Yanî Git qelo bit wezna xwe daxîne, git riyada nake tu bêtir derkev riyada. Yanî nehewcî tu rabe riyada bike, tu dikaribe bisebihe, dikaribe bimeşe, xaseten piştî xwarinê bi nîv saetê tu rabe bimeşe pir baş e, tu cixara bisekinîne, te nas kir çawa. Amilê wîratê fi kil ehwal tu nikar seytarê ser bike, wîrate ta te ye, te nas kir çawa. Bes dikare xwe fuhusatî musbeq çêkir li cem xwe, tu nas bike hela bê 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 Cem te tedayuq şerayîn heye tune û rokê ji roja jî tedayuq şerayîn cem te tune bi. Rokê ji roja sînga te êşiya di cî de te îhmal neke û te her cem doktor yanî. Karim wilo bijî bi şekil am. Doktor pirsek, gelo nexweşê dil dikarê herê werzîrê bike riyada, sporê dikarê bike û kîjan nû'ê sporê jê re baş e ji bo dilê wî na? Pirsa muhim e. Em vê pirsê ji bîr nekin Birayê Mehmûd gotî em dirana mualace nekin. Min nas kim çi nexweşiya te Birayê Mehmûd bes em ê vegerêne inşallah em ji bîr nekin. Ji bona riyada yê dilê insan. Ez dinesihînim ey insan xaseten bilişe emrê sihî çilî belişe riyada bike. Û riyada min got min got yanî hemeşe insan xwe biherikîne. Yanî di rojê de nîv saetê bimeşe xaseten piştî xwarinê piştî şîvê çêtir e. Ji ber ku şekir zû bilind dibe. Ev şekir insan mesela me bêjin te 20 gram şekir vexwar, 5 gram ya jî 10 gram me bêjin biliktîr ji wan laşê te istimal dike ji bona biv taqa ew dixin mexazinê xwe de 10 gramê dinê dibe dibe rûn laşê te di kezebê de dibe rûn û dixe dixe hundirê kezebê de ya jî dixwe hundirê laşê te di bin cil de wek mesela me kirşê insan çêdibe. Fe bi şekil am divê insan riyada bike, her tim insan riyada bike. Nexweşê dil Yanî derecat in jî. Ana mesela insan celta dil bû cemî çêbû ev celta çêbû hinek hene li cema ser wan derbas bi celta çêdibe zû tên cem me em dilê wan rehê wan vedikin dilê wan tebîî serê 60 65 lê dixe ev vî hene kare tebîî riyada xwe bike veger her tiştî bike. Lê hinek nexweş hene celta dil cem wan çêdibe alîk ji dilê wan dimire yani mesela sê rehê dilê insanan û ew rehanê hane jî şaxê wan hene. Şaxek ji wê şaxê ke alîk ji dilê insan celta lê dikeve. Me bêjin meselen ji dêvla şêstî serê dilê vî insanî lê xi, çelî lê dixe, çel û pênca lê dixe. Ev ê henê riyadat mutewessit yanî lê xe. Yanî ez nabêjim her kemal ecsan bilîz her tupê bilîz û xwe bêşî. Yanî tu ceriyek besît bike, tu meşekê bike, tu bisebihe û tu nas bike bes tu hat û teebî bêhna te çikiya tu bisekinîne. Nexweşine hene dilê wan pir zeîf e. Yanî dilê wan lê dixe kêmî sihî yanî serê sedî sihî vanê hanê xeter li cem wan heye. Vanê hanê yanî ez wan dinesihînim bes meşeke yanî bimeşin meş wan baş gikaribin yanî te nas kir çawa gi nikaribin piçkî li malê xwe biherikînin destê xwe bixwin bînin nigê xwe bilind kin daxin zêde nekin yanî tedîl xwe nekin. Em ê êna pirsa Mehmûd Cemîl, Hel edem mualecet iltihab el-esnan leha tesîr ala el-qelb bê goman? Bêman û birayê Mehmûd çêkiriye em jê bêjin mitral klappen endokardîtîs pêrçewî. Ez bawer im ev nexweşî yanî. Gelek nexweş hene li cem wan iltihabat dirana çêdibe û mixabin li vê dekê li Elmanya hebê iltihabata nadin wan. Kwînêrek di diranê wan çêdibe. Cerasîm in, ne? Fe hêdî hêdî ev hene jê bijin tecerşum dem di wan çêdibe. Ceratîm dikevin hundirê xwînê de. Ev ceratîmanî hanê bes ketin hundirê xwînê de li ser perdê xwezî kontrol suretekî ê perdê dilê insan pêş meke. Li ser perdê dilê insan ev ceratîm pir dibin. Yek kadnê pêş di bi xêra xwe vê span a meselen ev reha sor a daketî meselen gelkî giring e felse ev perda hanê li ser wê ev ceratîm wek wek uqda çê dikin ewlo eynî ew uqda min ser îko min dibîn wek uqdakê ye û hêdî hêdî ji vê ji vê perda hanê dixwe tam nexweş tê heraret li ser wî ye û iltîhabayî bilind bûye û meselen em jê bijin qusûr qelb pêr çêbû yanî dilî zeîf bû av ket sînga wî nigî wî em îko jêr çê dikin em me dît ino ev cemî heye. Ge zêdeyî santîmekê be bi şekl am ê bêjin zêdeyî santîmekê be divê nexweş here emelî bibe ev semamê hanê ev perda dil di wê gişî rajê ye û tu perdak nih deynî îja ew gorî umrê însan ya sînaî ya jî a tebîî te deyne. Fe gelekî wekî Birayê Mehmûd got îltîhaba kwînêrê diran îltîhaba perdê dil çêdikin û wan dixin meşakilnî pir mezin. Min nexweş dîtine hingî çê nabe û vedigere heya sê cara jî û çar cara jî wan emelî kirin feqîra. Belê doktor pirs li vê dirê nizam pirseke dî ez bê qey hebû kontrol dikarê pirsê ji me re vegerênê. Mihemed bêjê ma huwa îlac انسداد شرايين الرقبة بنسبة مرتفعة. Ev rihê rihê ê ê ê ê diqirike derin derin serê insan. Evan rihanê hanê wexta wek rihê dil carna mere nikar rihê dil bî ku bibî mere kar van rihanê hanê bibîne. Gelek cara nexweşê ê dil û ê kolesterolê wan bilind dibin em dinerin em ji sûretekê didin me bê rihê laşê insan bi şekil am çawa yî. Vanê hanê me dît rihê wan eşk in mere mere li cem wan dermanê kolesterol didin wan û mumeyye di vir didin wan gorî wê. Îja Gi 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 teng bû bi li derecak bilind ve hinê diktor nanesehîne bi alcîn illa gi cem vê nexweşî ciltak dîmaxî berî wî çêbûbû. Yanî ev ev tengbûna vê reha hanê hiştî ciltak dîmaxî li cem wî çêbû. Ya jê pê ve destê xwe nadêne. Heta carna cem nexweşna digê merhela tê girtin û li alîkî tenê dieyîşin jî destê xwe nadêne. Lê Gi te tebeqê mehwerî serî re çê kir ya renîn manatîzî û te dît ciltak bi vî nexweşiyê re çêbûyî na di cî de divê tu van re hanê hanê paqij ya paqij dikin carna rehê re cênê borîkê şonayê datînin ev e şixulê diktorê cîraha cîrahê ew'iyê ye. Belê Mustafa dibêje hel yuesir şirb القهوة أو الشاي بكثرة مع سكر كثير على القلب. Belê birayê Mustafa yanî û şekir ji derm ji ji xwarinê ê ê ê yan me mere bêje hemiyê yan insan lazim parêzê bigire û xwarina a sihî bixwe. Ekter xwarin em karin bêjin çi bigire ji ere ji laşê insan re şekir. Zêdê heddê xwe şekir in. Yan divê tu nas bike rûn di laşê insan de dîsa kar bibe şekir. Protîn di laşê insan de kare dîsa bibe şekir. Ti carî şekir ji laşê insan kêm nabe. Çiqasî te şekir xwar yanî laşê insan însolîn tê de ye. Ev şekirê tu dixwe dixwe hundirê edalata de. Edalat kîfayeta wan heye. Yanî me bêjin meselen te rojê 100 gram şekir xwar bi şayê re bi xwarinê re Me bêjin laşê te 50 gram xist hundirê edalata de. Ew 50 gramê zêde dibe kolesterol, dibe rûn, dikeve laşa de. Xêrî hingî însulîn divê divê şekir tê hundirê edalata de hêdî hêdî li ser edalata musteqbîlat hene ê însulîn wek bêjin muqawemet însulîn çêdike. Ev sukerî nema tanî yanî jê dibêjin. Hêdî hêdî ev muqawema însulîn bilind dibe her insan pêş dikeve bi umur wilo nexweşiya sukerî li cem insan çêdibe. Mehmûd Cemîl dibêje qasdek yeteesser ala şîgaf el-qelb? Pirsa şîgaf, şîgaf mustelehkî din e yanî şîgaf el-qelb di dil de perde hene û şîgaf heye. Dil du guhê wê hene û du zikê wê hene. Di orta guha û zika de perde hene. Ev perde dihêlin xwîn balîkî dihere û venegere. Temam? Şîgaf ev wek xîşayekî ye Ew du xîşa in. Yek ser dil de ye, gelkî tenik e û yek heye gelkî eşk e, te nas kir, dora dil de ye. Eyne wek kertonê ye. Wexta me em di cama dielimîn eyne wek kertonê ye. Ji bona hîmayeta dil bike. Ev hene îşê wê jê tune ye. Ev hene xweşîk cuda ye. Perde di hundirê dil de ne. Doktor adeten di dixtoriyê de yan bi nexweş re gelek cara şaşîtîn bi nexweş re çêdibin. Ev tişt çê bo re derbas bûne wile derbas nebûne xastin meselê dil. Bikûn mesele ne dile tiştekî dî hatiye şexsandin. Dikare min pirsa keskê xwend. Keskê ez ana li te vegerînim bes dîsa dikare pirsa xwe vegerînim bi xêra xwe. Xem nakî pirsa keskê xedra ehyanen me destpêkê me behsa vê kir ehyanen يدق قلبي بسرعة وبقوة ومن دون أن يكون هناك سبب وقتها هل توجد مشكلة في القلب؟ Wek min got yanî cem însanê genc yanî wexta dilê wan zû lê dixe bêtir em jê bêjin zînos takîkardî yanî a tebîî ye bes teserra qelb a tebîî ye. Li cem cem te ez dinesihînim tu cîhazê êko ê dil ne êko ê textîta dil ay 24 saeta tu deyne û tu binêre bê ka çi teserra e. Ev gilgime min gi wexta a a a zînos takîkardî em jê bêjin a tebîî be Ne hewcî bi ev eradanê te aciz dike mere kar dermana bide dilê insan direyihîne. Mere kar bine çi esbab li cem te yan dikare xwe daxinî dir qî fehs bike te te hesinê dilê xwe potasyum te fehs bike te nas kir û te te biner gehek qehwe ya jî acizbûn te aciz dike te te bihewlin te van tişta kêm bike. Ema recefaratê dil bin na îlaca wan ana me behs kir ve dibi tişkî dinê. Salar Raji ez bêjim belkî birayê te malbata te sual كيف بنعرف الفرق بين وجع القلب ووجع عضلات الصدر؟ Erê ev jî pirsek gelekî giring e. Êşa sîngê a dil bêtir me got di hundir de ye. Asabek ji serî da dikeve dil em jê bêjin asabê nenaskirî ye. Wexta me re wergerîn ji latînî nas kir çawa. Yani ana kuy dekê te bêşi te bêji vir min dêşi vir min dêşi asabê ê laş me re nas ki kur dêşi. Lê ev asabê hanê nenaskirî jî. Wexta cîk dêşi me re nas ki mentiqak dêşi bes me re nizan cîk muhedded dêşi. Ji ber wilo şewtek dikeve sîngê de ya jî dextek tê ser sîngê. Te nas kir çawa. Bêtir davêji pî davêje diranê binî ev e û cem va nexweşa pêşî ê nexweşê dil dibêjin. Ser cuhd tê û cem nexweş nîdinê jî wexta insan rûniştî be. Bêtir ev nexweşiya ev êşa hanê tê ji nifkê de û şixulê nîv saetê berdewam dike û nexweş nikare ji ber bihemilîn û nizane bi debt ka kur e. Hertim di ser xwe wilo pênc tîlkê xwe vedike û dibêje vir min dêşin. Lê nexweşiya edalata Parsûyê insan di hûn nav parsûwa de edalat hene. Carna insan wexta kar dike, tişta pir ra cihê yê jî ya pir şipiyakî disekine, ev edalatanê hene diçinicin. Ev nexweşanê hene bêtir tên cem me, tilîka xwe datînin bê vir min dêşe. Min çilo dêşe dibê nexzak tê yanî wilo yanî ne saniyakê jî ditewile. Ne ne nexweşiya dil e û ne ne nuqtak e. Ve henê mana xwe edala ke leno esabê wê ê sethîn ê ser ser dîwarê dil in. Ev jî heye. Gelek ji wan bes bêhna xwe dikişînin dêşi jî. Êşê eleqeta wê bi bêhneyê jî leno edalat ji hev ve dibin wexta insan dinefise. Ya jî hinek hen xwe diherikînin ew ew wê dekê dêşi. Ya jî mesela te hat û te eciqand ser û êşî ye mana xwe bine êşa dil e êşa edalatê edalata ye. Ne êşa dil e. Dil di hundir de ye wexta tu bideqitîne naêş. Belê doktor pirsek wextê celta dil de çê dibe wê demê de çi çê dibe? Celta di dilê insan de çê dibe. Ew celta çawa ye rehê dilê insan rehê dilê insan û sê rehin rehek li aliyê rastê ye û di reh li aliyê çepê ne. Hêdî hêdî wexta me got rehê insan eşk dibin. Li cem nexweşna ji nifkê de me got wek bê plak heye ew di dîwar de Kolesterol dikeve ser hev, dikeve ser hev. Cem nexweş na hêdî hêdî teng dibe. Vane hanê merib wan digê wan berî cilta cema çê. Li cem cem nexweş nane wek tiqeti tipeqe di wir di hundirê re hêdi. Di vir de tiştekî çê dike em jê bêjin şelal li texetur. Yani xwîna insan niha kureyatê ê xwînê ê sorin ê spî ne jî ne û sifeyhatê de hene jî û karim bêjim 13 unsur hene. Ê ê texesur hene. Yani te wek te agir bi tişkî xi û agir bi her tişkî keve. Ev wexta ev dîwarê şiryan vedibe ev şelal texesur difeele. Şelal texesur fe di cî de di hundirê rehê de cilta xwînê çêdike. Transfer şaw. Fe cilta xwînê di vê rehê de cî de ev reha hanê dixetime. Nexweş ji nifkê de sîngayî dêşe û divê di xîlalê 60 deqî de bigê misteşfê heg di xîlalê vê 60 deqî de dilî nesekinî jî werim rehê vekin. Yanî dil wek bê reh dixetimin. Belê. Pirsek dibê hel ازدواجية الرؤية له علاقة بالجلطة؟ Celta dîmagî. Ya girêdayê bêtir. Erê nexweş tên cem me di misteşfê li cem me jî qismek heye celta dîmagî ازدواجية الرؤية yanî hewl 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 dibin. Ew çawa çêdibe? Alî ki ji aliyê serê insan ê edalatê ê çav diasibînin cilta lê dikeve. Feşelel di edalatê çav de çêdibe. Fe çavek li vir dinere çavek li vir dinere. Ji nifkê de hewlbûn bi nexweş re çêdibe. Ev henê alametê cilta dîmagî ye. Temamen divê tu cî di her misteşfê. Di xîlalê 4 saet û nîva de em jê bêjin lûzê fênster bi zimanê Elmanî. Yanî pencera a a dikare tê di vê wextê de tu bigeyê û tu reha bi dîsa veke dikaribe tu vê tu vî tu celta dîmaxî bielcîne. Piştî wê dimîne û ja gorî tetewur ya wê her ya wê bimîne. بله عبد الباقي يوسف خير هاتي هل هناك وضعية نوم معينة تساعد على العمل السليم للقلب أثناء النوم؟ Xwedê di vir de ez nikarim ji te bêjim bes li ser aliyê çepê yên dirakeve baş e yanî. Û ji xwe di îslamê dibêjin li aliyê rastê. A bes li ser piştê ne baş e xaseten însanê qelew. Însanê qelew be zikê wan mezin be di tê ser ser dilê wan û sînga wan vanê hanê em jê bêjin adîpozîtaz hopoventîlasyon yanî vanê hanê bi xwe Zikê wan dixitên ser dilê wan û ser sînga wan xweşik tenefusê nabin. Yanê yanê divê li ser pişta xwe ranekevin û li ser zikê xwe ranekevin. Çixwasî tu bêtir li ser kêleka rakev çêtir e. Doktor pirsek, kengî em biryarê distênin nabera îlacê bi derman yan jî emel cîrahî? Ê dil ne? Yani derman qesda te eno rasola stent birekibînin ya jî emela cî. Nexweş hat û me nas kir êşa dil cemî heye. Me re derbas bi me re qesera dil cemî çêdike. Wek min ji te got yanî zêdeyî rehekê di dilê însan de heye û zêdeyî şaxekê heye. Wexta rehek bû di rehe bin û ev ev her du rehanê hanê eleqeta wan bi hev tune be. Em em miletê me jê bêjin rasol ew şebeke û navê xwe stent em stent rekibînin. Mumkin e celsa kedim stentekê û celsa di dua de. Lê hinek nexweş hene gelkî rehê wan yanî meselen reh yanî reh giş ji jora heya binî teng bûye û rehek dinê jî pê ve ye. Jê derdikeve ew jî teng bûye. Di vê rehê stent tê tije bike û ji divê di vê rehê jî stent bike. Eye stent, eye şebeke hat xetmandin, her du reh hatin xetmandin. Te nas kir çawa? Ve ciltak gelkî mezin ji rehê ji dilê insan re çêdibe. Di vir de divê min nexweş bişînin û emeliya qelb meftûh ji wan re çêkin. Taban eger jê bêjin Leitlinien di kitêba de hene resmat in û kengî gorî emrê nexweş, gorî hala wî em em divê em emeliyê çêkin yan em stent çêkin. Îro ro hêdî hêdî tib pêş ketiye kêmtir emeliyê çêdikin bêtir şebeka da dadihînin. Lê bi şekil am min bi got zêdeyê rehekê û tengbûn ne di cêkî tenê de be. Em ser ser rehê gişî be di vê dekê de emelî çêtir ji ber got tu nikar stenta haqasî deyne. Yani yek ji wan hat xetmandin Rehê hat girtin û celta dil çêbû. Welat Hesen هل يمكن معالجة شلل القدم بعد حدوث جلطة دماغية؟ Birayê welat serçava wek me got yani xta celta dîmaxî çêbû ez dibêjim ji temaşefana her kesî re yanî kingî eredek esabî bi ter çêbû di cî di ji saetê lêx li vir li Elmanya yekê bi di doyê bêj şelel bi mir çêbûyî lêmûng yanî te fêm kir divê tu bigê misteşfê di xîlalê 4 saet û nîva de. Nexweşê tê cem me 4 saet û nîva de em em wan taban doktorkê esabî heye yan bi ser vîdeo ya jî mewcûd di misteşfê de em wan pêş de nexweş dikin em tebeqê mihwerî ji wan re çêdikin. Me dît ino nexweşiya nexweş derib bi tîcahê celta dîmaxî di vir de dermanekî em didin van nexweşaneyan em jê bêjin lûzê. Yani ev dermanek xwîn ron dike lê gelkî xurt. Yani ne wek ev Likvîs an me qala Likvîs kir ya jî hinek hin ASS dibin aspirîn yani na ev gelkî xurttir e û îxtîlatatî jî pir in. Bes celta dîmaxî yani mumkin nexweş tê dihere xîlalê 4 saet û nîva de te ev derman da te wî xist bin muraqebê de îhtîmala her pir e û Exlebê nexweşiyê tê cem me vî dermanî dide wan dire. Lê piştî 4 saet û nîva tu nema kar vî dermanî bide, tu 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 mumeyyeat dinê dide yani dermanê ê ron dike xwînê tu dide lê tê tê nexweş tê tê îlaca fîzyayî jêr çêke û tu hero mutabaa wî bike tê binere yani ser bê van nexweşa xîlalê sibûa ewil di ya sê sibûê ewil di vedigere ya jî cizek jê yani nexweş nikare nigê xwe bilind ke hêdî hêdî tu dibînî nigê xwe diherikîne, piştî wê piştî sibûekê nigê xwe bilind dike hinek heya sê heyva te re ye ev ev wezîfa nigê te meselen dîsa vegere. Ja insan û nesîbê xwe ye û insan û kagê dermanê xwe baş bixwe. Tişkî din jî ez dikarim bêjim yanî. Gelek nexweş wexta gizo bigên cem mere, mere tebeqê mihwerî çê dike wek ana pirsek hat ku ku şerayînê ê ê qirikê kingî mere wan mualece dike. Mir çêbûyî jî yanî munawebak min di nefsa rojê de her du hatin her du jî reh xitimî bû. Celta ketibû hundirê wê de. Me cî de me me ev derman da wan, me reh vekir, me wan şand qismê ê ê cîraha ew'iyê û wek tiştek hê min jê bêjin trombektomî derbasî reha dibin û wê wê celtê dikişînin dîsa reh vedibe. Ki tu zû giyayê mumkin tu bielcîn. Bes her dereng bû zehmet e tu bielcîn. Zehmet dibe. Berî wê na pirsek ez biqî Semîr Kor dibêje dibê kengî nexweşiyê dil bi hacetî qelb meftuh cîrahî. Wekana me got yanî Vanê wek bêje qerara doktorayê di hundirê qesera dil de yanî tu derbasî qesera dil bû te dît zêdeyê rehekê zêdeyê rehekê me bêjin bi şekil am ji bona ji xelkê re bibesitînim zêdeyê rehekê teng e û ev rehanê hanê yanî bêtir di reha de mesela me bêjin ev tilîka min e vir tenê teng bûye lê cem gelek nexweşa vir û vir û vir û vir û vir hewlo gelek teng bûye. Nas kir çawa? Em ê bêjin wilo yanî zêdeyê tengbûnekê û zêdeyê rehekê bêtir emelî fêdeyî bêtir ji ji şebekata yanî ji rasola ji bo çi? Ber ku rasol îhtîmalan bê bê xetmandin bêtir xaseten zêdeyê rasolekê piş hev deyne nas kir çawa? Ema emeliya qelb meftûh erê emelî û mezin e lê Wek mewdûê semamata yê, semama a a me got a sînaî bêtir berdewam dike. A a qelb meftûh jî ti rehnî nih dixe hundirê dilê însan de ve 20 sala û 30 salî jî berdewam dike. Ve her tim mere difikire di nexweş de erê ana emelî mezin e lê ji bona umrî wî meselen 30 salî 20 salî bê celtatê dil çêbike Min rehnî nehên derbas kirin. Lano serê 100% piştî salekê ev nexweşanê hanê ê wexta gelek gelek tengbûn hebûn zêdeyê rehekê û dîsa ev ev stent bê girtin yanî ev şebeke bê girtin û ya tengbûnek dinê çêbibe û celtak neh çêbibe cimî. Belê Welat Hesen ser pirsa wî ya dît bê raca't el-meşfa ba'de xemsete eyyam. Ser mesela şelel. Wallah birayê welat wek min got yanî miletê Elman bi rastî hayewan we'ya wan heye ji van tişta bêtir ji miletê me ji ber wilo ev ev wezîfa me ye em derkevin em em ji wer bişerhînin. Piştî pênc roja yanî hey tu nikar bialicîn bes tê beliş bi bi dermanê ê xwînê ro'm dikin tê divê tu bivi û divê tu îlaca fîzyayî çêke û divê tu bina rehela bê ka çiqasî ji te re tewrê sêr bê nexweşa êm dîtin vedigerî yanî bes ne serê 100% ya mesela nikar bimeşi vedigere digulle bes gelek nexweşê me ji min dibêjin doktor ka wê vegere cem me ez ti carî ji wan bêjim ez nikarim soz bidim te. Sêr bê nexweşa ez emelê didim wan ez dibêjim sêr bê nexweşa çiqasî zû hatin û çiqasî zû em belişîn bi îlacê heqasî îhtîmalan û vegere cem wan wezîfa nigiya jî şelel kêmtir bibe bilindtir e lê çiqasî bi wir diçû êno îhtîmala dîsa vegere kêmtir dibe. Wek min ji te got heya sê meha li xwe godarî bik bes piştî sê sbûa tiştê ma elexleb dimîne. محمد بيجي ما هو علاج ارتفاع الكوليسترول العائلي؟ ارتفاع الكوليسترول العائلي كوليسترول cem nexweşa bilind bi bilind bi taban derman henin ji wan dijin simvastatin yani ew aîlak ji dermana kolesterol kêm dikin yani tenas kir çawa hene hinek nexweş hene wan ji bêjin trîglîserîdê yani wek me got rûn di laşê insan de negiş kolesterolê نوعك tenê ji kolesterol ew ê pîs ew du new in ê ê dikevin hûn di dîwarê re hade. Kolesterol hene ê baş in. Fe trîglîserîdê yani van hene rû wexta rûn ji ji rêviya dikevin hûn dirê xwînê de ev min jê bêjin trîglîserîdê vanê hanê derman hene min jê bêjin ve ixtisasê te yê bîmanetê delayê yani tişkî elyafayê elyafa tu bive xasatan mesela heta selatata wan bive tu kêm dike. Ama kolesterol bilind bi ev ailî vanê derman hene min jê simvastatin ev jî ixtisasê te atorvastatin simvastatin rosuvastatin vana pir baş in û zû kolesterol dadixin. Newek heye ji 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 rûn em nabên kolesterol ji rûn e em ji bêjin proteîn A. Ve henê ew jî wîratî ye, ve henê ne her tim mere fehs dike û hîna dermaneyê tune ye. Ana di Camia Köln de îlacek tecrîbî heye, derzî ke her sê meha dide nexweşa, bes hîna daneketî sûkê. Ve henê jî bi rastî li cem nexweşa gişa fehs nabe. Yanî gelek nexweşê me hene. Celta dil bi wan heyî û tu kolesterolê wan çî dikin di hîna di mecalê tebîî de ye 160 mesela me bêjin ne. Û dîsa jî celta dil cima çê bi serê 7% kolesterolê wan tebîî bikun ev proteînê hanê ev yani bêje bêjin proteîn a ev rûnê hanê bilind e. Ev hîna îlaca yê tinê. İnşallah em karibim persiva te dabe. Belê doktor nexweş yan bi şekil am mirov ji bo xwe biparêzê ji nexweşiyê dil gerek çi bike? Çi icraat meselen îkoya, textîta, cihd edeliye gerek kîjanî çê bike berî her tiştî ji bo ku zanibê ka wed'ê dilê wî çawa ye? Wek dikarim ji te fêm bikim screening yanî no xwe binare hela bê ka nexweşiyê dil ya na. Erê yanî tu çû cem doktor dikare fehsê cem xwe çêke me got textîta dil gelek cara textîta dil tiştên derdikevin nexweş bi tişkî bi xwe nehesiyaye. Fehsa xwînê jî kolesterol bi te fêm kir şekir bi nexweşiya şekir Me re binere, te nas kir çawa û enzîmatê dil ji me re çêke. Îko a dil divê me re çêke. Gelek nexweş bi xwe nahesin, tu dibînim îko ji wan çêdikin dilê wan zeîf e. Bi kon berî sala jî careke sînga wan êşiyaye û li xwe got pirs nekirin me dibînim dilê wan zeîf e yanî. Mixabin dereng tên. Fêm kir piştî te îko çêkir ê gelekî giring hene fehsa cuhd yanî fehsa cuhd Tê piskelêt bajo him hinek hene textît çê dikin bin cuhd ana ana îro ro tiştê ê ê standard ê lazim tu çêk îko dibin dibin cuhd û textît bi her du bi hev re li vir di me re ev gilkî hesas yanî no tiştek hebe serê sedî karim bêm 80 derdixit bi nexweşiyê dil. Te nas kir çawa? Û jê pê ve jî îro ro derketiye ana nih derketiye tebeqê mihwerî ê rehê dilê însan. Yani teqeniyake ji tebeqê mihwerî rehê dil derdixîne mere kare çêke û gilkî deqîq e. Yani mere nikare bêje no ji te re dibêje rehê te teng in ya jî rehê te te eşq bûnî ya na. Bes nikare ji te re bêje çiqasî derê. Yani mere me dît mere li cem te çêkir. Û reh Nexweşî di wan de heye îcar divê me re qestera dil çêk û me re biner bê çixwasî reh teng bûne. Tebeqê mehwerî a dil yanî musteqbelen wê gelkî dorayê hebe, wê cî gelkî ji qestera dil bive nû ke fehs musbeq yanî ke fehsekî pêşî nû me re biner ka rehê me re teng bûnî ya na. Heta ji a cuhd xurtir yanî. Belê doktor pirsa dawî şîreta te Ji her mirovî re û bi taybet nexweşiyê ê dil. Şîreta te ji wa re çi ye çawa wî dilî biparêzin? Pir baş e. Careke celta dil bi te re çêbû ne manayê taliya heyatê ye û gelek nexweş hene jî celta dil bi wan re çêdibe û piştî vedigerin heyata xwe û keno zekemekê ketin. Xaseten vanê zû dikên mistişfê û mere îko ji wan çêdike dilê wan tebîî ye. Ez dinesihînim tu dermanê xwe yewmiyen bibe. Doktor mûyatê xwînê didin te. Tu vanê hanê bive gorî doktorê te ji te re got. Tu her tim tehelîlê xwe çêke, gi nexweşiya şekir cem te hebe tu wê bielcîne. Gi nexweşiya dext te hebe jî tu her tim wê bielcîne û dermanê xwe çik her tim di wexta wê de bive. Dermanê ê kolesterol jî her tim tu wexta wê de bive. Te riyada nekiribe, beliş riyada bik, riyada gorî xwe, zêdeyê xwe nek. Xwarina xwe jî yanî heyana te baş nedixwar, te pir şekir dixwan dixwarin, bêtir beliş salatata box, goştê sorî paqij box, te nas kir çawa. Bay hen jî baş e. Dûrî aciziyê her ev jî baş e. Kengî dilê te êşiya divê tu zû here cem doktorê xwe, tu bi şeklekî dewrî tu here cem doktor û îko ji ser çêke dilê te wek bê fehs bike. Yanî bi şekil am ev ev şîretê min e ji nexweşiyê dil re. حكمة راجد بيجي احكي شوي عن التصوير الظليلي بدل القسطرة القلبية. Ev hanî gelkî gelkî giringî yanî îro hîna gelkî miletê me pê nehiziyane ev ixtisasê hanê nihe ev ji 10 sala de daketî lê hê de hîdî tewir e. Hîna deqetayê ne bilind e. Lê pir baş e Tu tu dermanekî didê ye, dide nexweş, tu werî di didê ye. Mada zalîl em jê bêjin, kontrast mîtil yûd tê de ye. Û tu tebeqê mehwerî ji nexweş re çêdikî. Giş ser hev yanî karim bêjin 10 deqa cem nexweş ditewile. Divê tu dermana bide nexweş dilî bihêl hêdî lêxîne. Ji ber ku Ew ew hertim yanî gorî dilê te ew her carê sûret dikire di laqtakê de ji bona reh giş weke lewne dilê însan diherike ne المهم taliya talî sûretek thulatî ebad ji dilê însan re dide. Û mere dinere ka tekellusa di dîwarê rehê dilê insan de heye. Vîdeo ji vîdeo hatê xwe min xweşik xuya kirî mixabin îro sûret mir tune ye. Mere dibîne ka yê ev wek bêje tesellub di dîwarê rehê dil de heye ya tune ye û tengbûn heye ya na û ev tengbûn jî çiqasî teng e. Taban gelek cara mer çêdibin dibêjin gelkî teng bûye tu dil vedike dibîne ne gelkî teng bûye. Bes reh nexweş e. Carna jî dibêjin negiyayî wê merhela nû tu qesra dil çêke bes em qesra dil çêdikin dibînin na şebeke ji vî nexweşî lazim e. Hîna piçkî diqetayê tune ye nû serê sedî meselen meselen reh wilo ye giyayî giyayî serê 70% ya giyayî serê sihî ji ber ku em şebekata dixin reha de bes wexta tengbûn bige serê 70%. Hîna negiyayî wê merhela henê ji te bêje serê sedî çiqasî lê dibêje yanî yanî bê şek nû Okey ev ev reha hanê teng bûye û divê tu qesra dil çêkî. Yanî gelkî baş e û ez gelkî şîret dikim û çi nexweş hebe sîngayî dê şew ku amele xitûra li cem wî hebin ez vê fehsê difedilînim ser fehsa cuhd bi rastî. Nû tabqê mihorî a dil ez Derfet çêbû mustaqbelê nêzîk yanî ez çûm îyadê ez ê cem nexweşê xwe gişa ziwan bişînim vê fehsa hanê çêkim. Belê tevlû bernama me berdawî dibe pirseke dî لماذا أكثر الناس عرضة لغسيل الكلية الذين قاموا بإجراء عملية قلب مفتوح؟ Bi rastî gelek nexweşê me ê tên qelb meftuh pir wedayê wan baş yanî sêr bê wan xasan ê genc bi ne dirûrî ye xesîl kiliye çêkin bes min got yanî gelek nexweş hene tên cem me berê gurçika wan te'ban e û divê me re bîman û celta dil bi wan çêbûyî divê me re qesra dil çêke me ev madda delîl didin wan ev yû tê de ye ev gelkî ji gurçikê re pîs e. Gurçika wan giyayî merhelakê te'ban. Di vî dermanî bidê yê wê gurçika wan bivin ê xesîl kiliyê. Lê di qezara dil jî çê neke dil wê wê bimre wê nexweş fî kil hewal bimre. Fe tu dibêjî wezîfa a a gurçikê ez xesirîm çêtir ez nexweş gişî bixesirim. Fe tu radibe qezara dil jî wî çê dike. Te nas kir çawa? Fe piştî ev qesara dil te çê kir mumkin ev nexweşî hanê îhtîmalek mezin e nû biv ê xesîl kiliyê. Ema meselen tu bêje meselen piştî emeliyê yanî carna hinek hene dilê wan zeîf dibe fe em jê bêjin kadîrorenal sendrom. Dilê te zeîf bû terwiyê ê adaa yanî xwîn nagê adaa bi şekil am ev sebebek dinê em qal dikin nagê adaa fe fe qisûr kiliyê cem te çê dibe. Te nas kir çawa? Yanî dil zeîf bû, xwîn xweşik nagê mejî, nagê sîngê, nagê kezebê, nagê gurçikê jî. Bêtir gurçik hesas e. Fe mumkin e qisûr kiliyê cem te çêb heya bigê merhelakê ino mere bêje xesîl kiliyê cem te çêb. Belê ez bêjim Malayê kêm a yanî. Ebdulbaqî Yûsif ez bêjim pirsek kiribû ser mesela kiryatîn. Dibê her tenawil kiryatîn leha fewad êm bi xwe ez dijî kiryatîn im ino mirov bibin bi rastî. Xwedê ev ixtisasê te yî bêtir ji ixtisasê me. Ez sê heyvên me jî derim riyada dikim wezna xwe daxistiye ez derim hesin ez dibînim gelek nesihên bi kiryatîn yanî. Ez birayê Ebdulbaqî ez doktorê dil im ez nikarim ji te re bêjim kiryatîn fêde dike ya na doktora û fend dikare belkî berseva te bide bêtir li nav seydelî ye. Belê. Berî niha em vê mijarê dem axivîn carekê êm ez dijî wê name yanî her tiştekî ku îstînaî bê tu bixwê te'da wê na dîsa helbet laş tê. Ew kiryatîn ji bo te edelata çêkê ji bo nî tu dikarî bi tiştekî dî ji xwe re meselen tu hêka bixwê te edelatê xurt dikê tu dikarî bi xwarine dî çêtir got tu wa tiştê îstînaî tu bênî te edelata pê çêkê. Ez bi rastî de min dijî ve tiştê derveyî weke gotî ên ne natural normal bê a. Bernama me berdawî bû teqrîben me 16 deqe jî bibûrin. Me ji wextê dektor bir me got wê de saetekê em spasiya wî dikin ser vî xeleka xweş ku îro me hevdû re derbas kir û em spasiya temaşevana jî dikin û em spasiya her mirovê ku pirs jî kirin, pirsê we jî gelekî xweş bûn û gelekî selis bûn. Me re bimênin heta xelekeke dî ji bernama Tunduristî û Jiyan ji kanala Civak. TV em kêfxweş bûn bi hatina Doktor Brahîm Racî û înşallah em ê careke dî ji hevpevîneke dî û mijareke dî ser dil belkî diwarekî dî de em biaxivin. Spas gelekî şeva we bimînê xweş. Bimîne di xweşiyê de.